خنبلên mezin û li gel wan bi deham kesên cilên taybet li xwe kirine li destê wan de bi amûrên cuda, nimayişeke muzîkal û şanoyekê pêşkêş dikin. Bread and Paper Theatre yani gruba şanoya xembilûnan ku wek koma şanoyê ya herî kevn a Amerîkayê tê zanîn, li Stenbolê bi navê Xerabiyên Civaka me bi terzeke ciyawaz şanoyeke lêstin. Di şanoyê de bandora aliyên hêzdar a li ser civakê û pêwendiya her du aliyan tê behs kirin. Bêdengiya li hemberî neheqiyan jî wek mirina civakê tê destnîşankirin. Tabii ki çok isteriz. Neden istemeyelim? شانۆیەکی جیاواز و زۆر جوان بوو من زۆر حەزم لێ کرد تێکشکانی شەڕ لە بەرامبەر خێردا لەم شانۆیەدا نمایشکرا ئێمە حەز دەکەین بەردەوام لەم جۆرە شانۆ کەلتوریانە نمایش بکرێت زۆر چێژی لێ دەبینین Yani Gazhane'nin tekrardan Hin materyal û kelûpelên li ser lîstikwanan jî balê dikêşîne ser kêşeya jîngehê ku kêşeya tebahiya cîhanê ye. Bence çok etkileyecek, takdire şayan. Ev şanoya muzîkê bi rastî bêhempa bû. Pêdiviya civakê bi şanoyên bi vî rengî heye. Gelek name ji bo rizgarî û pêşketina civakê di vê şanoyê de li xwe digirt. Ben teşekkür ederim. Ev nimayîşa şanoyê ya ku di çarçoveya hevdemîn çalakiyên kulturî bîana la Stenbolê de pêkat, tê çawerekirin rojên bê li Diyarbekirê jî were lêstin. Ercan Dağ, Kurdistan 24, Stenbol.